gotinên me guhdar bikin. Dîsa êvara bi xêr, sesera ser çavan hatine pêşengeha kurdî, pirtûkên bi kurdî roja yekem ku ji bo boneya zimanê kurdî 15 Gulanê hatiye lidarxistin. Ji xwe Meclisa Wêjeyê çalakiya xwe ji meha niha heya roja îro wê pêşengeh jî îro 12, 13 û 14 mehê jî berdewam be. Pirtûka min li gor şîreta ez carê divê mirov me wefedar be. Sala 1982 Kurd dikat ji Ermînya navî Profesor Celîlê Celîl bû. Ew şîret li min kir ku got mamosta Abbas divê tu folklor bide hev. Folklorê Kurdî ew wêjeya Kurdî ye. Zimanê Kurdî di folklorê Kurdî de ye. Ji ber wilo li gor şîreta mamosta Profesor Celîlê Celîl heya niha min heşt pirtûkê folklorî min çap kirine. Ev pirtûka heştayê ji pirtûkên folklorî. Ev jî ez spasiya mamosta dikim, spasiya Silêr dikim û ser hesabê xwe çap kirine. Nabaroka pirtûkê. Nabaroka pirtûkê wek min ji wir got folklorê Kurdî yanî Kurdên berê, Kurdên zemanê berê çi ser çiya gotine, pesnê çiya, pesnê çema, pesnê deştê, pesnê dara, pesnê kevira, pesnê xweristê. Gotina xwerist di baweriya min de çend gotin di Kurdî de hene ji gelekî gotinin balkêş in û xurt in. Ez pir kêfxweş im amade bûme ez beşdariyê di pêşangeha pirtûka dikim bi seberata roja zimanê Kurdî. Roja zimanê Kurdî rojeke pîroz e li cem me û li cem miletê Kurd. Min îro beşdariya min di vê pêşangehê de 40 pirtûkê min hene. Min 35 tenê anîne beşê Kurdî. Pirtûkê xwe yî beşê Kurdî min anîne, me Erebî nanîne 35 pirtûk. Wilo jî îro bi vê munasebetê imzekirina pirtûka min heye ya bi navê Xwerist. Xwerist yanî bi erebî dibê et-tebîa. Ez bi taybetî pirê nivîsandinê min ez ser folklorê Kurdî disekinim. Yanî xwerist çi ye? Xwerist Kurda çi peslê çima dayê, peslê çiya dane, peslê deştê dane. Kurdê me ê birê peslê tebîa dane, xweristê dane, min heya ji min hatiye min ew gotinê wayî balkêş min daxistine. Ji ber ev şîreta Profesor Celîlê Celîl me hebû û heya ji we bê gotinê kem bidin hev û folklorê kem bidin hev ji ber ku zimankî Kurdî resen di wa de heye û pir hêjayê ku salane pêşangeh li dar dikeve bi seberata roja zimanê Kurdî, roja zimanê Kurdî rojek pîroz e û pir hêja ye. Ev pirtûka min çapa yekemîn e, ev jî Şilêr ji min re çap kirine. Ez spasiya wan jî dikim ku ji min re çap kirine, a yekemîn e ev. Mamoste navê te? Hejar Mela Şex.